Kadir Stêranivîsî, Kevrê Sîsîfos, Nesrîna Mehmedşêx û penaveriya min. Gava mirov wateyê nede jiyanê, tu tehma wê namîne. Lê evîn, gelo evîn bi wateyê li ser lingan dimîne? Nizanim. Lê dixwazim li bersiva vê pirsê bigerim. Ez dibêjim, gava mirov wateyê dide evînê xwewenda dike, ji ber ku min berê pir wate da evînê, êdî bêtir fêm dikim wateya zêde ne baş e, lê evîn bi çi wate dibe? Berî çend salan bi dilekî evîndar, na bi dilekî birîndar min berî dabû Mêrsînê. Piştî çend rojan helbestvan Şervan Azad li min geriyabû. Me li kafeyekê hev dîtibû. Ji min fêm kiribû bê heşê min li ku bû. Çayê sohbeta wêjeyê, nîqaşên li ser rojevê, bêhna min dernediket. Em rabûn ser xwe, hevalek din ji li cem me bû. Hinekî bi wesayeta Şervan em her sê geriyabûn. Em çûbûn ber behrê. Li wir min û helbestvanê me çend bîra vexwaribûn. Paşê me xwe li mekanek muzîkê dîtibû. Li ber me Iraq min digot. Çîroka leşkerekî Iraq vexwar. Şivaneke ji gundê me çûbû leşkeriyê. Li wir cara pêşî çav Iraqê dikeve. Jê werê ku dewe. Hemal derdora xwe dinêre ku serfermandar ne li wir e. Wê Iraqê bi ser qirikê da dike. Zîz dibe, dunya li dora wî dizvire. Em keniya bûn. Lê kenê êşa min nedikuşt. Vexwarin jî bi kêr nehatibû. Piştî çend qedehan min xwe wenda kiribû. Ew êşa xeyalekî nîvcû bû. Ber bi rabûnê jinîkek hatibû ber maseya me. Gotinek ji min re gotibû. Tu pir wateyê dide wê. Car din ew peyva wateyê hatibû bibû neynika min. Min ji xwe re digot, çima ew qasî wate? Şervan û hevalê din çi qasî gotibûn haydê êdî bû dereng em biçin? Lê li gel wî serxweşiya xwe jî ez ranebûbûm. Wan hesabê maseyê dabûn û xatir ji min xwestibûn. Bi ser vê Iraqê bîra tekîla min mala xwe xera kiribû û gava ew mekan hatibû girtin. Min xwe avêtibû ber behrê. Min dikir qêrîn. Piştî çend deqeyan polîs hatibûn. Ji min re digotin biçe mala xwe. Lê min çavên xwe li kafeyê vekiribû. Çawa rabûm ser xwe, min dît ku telefona min lê dixe. Xweha min, tu doh şeva din çima nehatî malê? Ez li mala hevalekî xwe bûm. Lê min dizanî bê wateye çi bi serê min anîbû. Wateyê car din bi xwe re êş anîbû. Dîsa jî min dabû du watey. Azadiya welatê lê nizanim bixwînim. Erê, ev mijara wateyê şevê din kete bîra min. Ez diçûm lîseyê. Birayê min gava ji navendê dihat gund bi xwe re azadiya welat jî daanî. Min nedizanî bixwînim jî, lê min xwe li xwendinê dikir. Belê, zimanê min bû, lê min nikaribû bixwenda. Ev pir li zora min diçû û li gel vê bûyerê azadiya welat dibistana yekema zaroktiya min bû. û gava desthilatdaran ew girtibû jî pir li zora min çibû. Gava ku car din azadiya welat li me vegeriya pir kêfa min hat. û îro ro ez li wir qunciknivîsan dinivîsînim. Min pir wate da vê bûyerê û li ser difikirim. Divyabû min li ser binivîsanda. Car din wate û hey wate. Rêzefîlmê Gulbeyazê. Hetanî sibehê min rêzefîlmekî nêrî. Aniha jî berdestê sibehê ye. Xewa min jî tê. Dinîvê vê nivîsê de me. Nizanim. Ez ê vê nivîsê temam bikim an na. Heger xew zora min nebe,
ez ê temam bikim. Li nişkeve replikeke ji rizefîlmê ku min lê nêrî hat bîra min. Min di şevekê de li 10 beşa nêrî. Lê ne wekî cara pêşî. Vê carê min di heşê xwe de li ser her replikê nirxandin dikir. Rizefîlmê nehêşt ez razêm û bû sebeba ku ez rahêjim pênûsê û vê nivîsê binivîsînim. Rastiya me mirovan li nav çavê me dixe. Li wir dilê du lîstikvanan sereke Kadir û Gulbez li ser zarokên kolanan dişewitî. Replikên li ser evînê, şerê di navbera du malbatan de û herwekî din. Ev rizefîlm cardin bû sebeb ku ez li ser jiyana xwe bifikirim. Piştî ji girtîgehê derketibûm, bi 7 salan qedexeya min a dervê Tirkiyeyê rabû. Ji ber ku doza min hêjî didûmiya min mirina xwe dabû ber çavên xwe û ketibûn ser rêya qaçax. Min pir li ber xwe da. Helbet, wev serpatiyê min ên nêzî 3 salan ciyê xwe nav berhemên min ê pêşerojê de bigirta. Ji xwe min romanek vê penaberiyê nivîsand û weşanên bêjingê çap kiribû. Erê, min xwestibû jiyaneke ji xwe re li vir ava bikim. Binivîsînim, bixwînim, lê nebû. Piştî wan salên min ên zehmetiyê cardin red dane min. Min parêzer jî girt û îtiraza xwe jî kir. Lê nizanim çima li vir çerxa min nedizîvirî. Ji xwe êdî teqeta min jî nemaye ku ez li ber xwe bidim. Xeyalên min ên li vir û fikra vegera welat. Min digot ez ê hînê zimanê Almanî bibim û berhemên Franz Kafka bi Almanî bixwînim. Min digot ez ê bi zimanê Almanî berheman binivîsînim. Min digot heger rûniştina min bê ez ê berê xwe bidime Praga Franz Kafka. Na heyran na, tu xeyal ji vegera welêt ne pîroztir e. Heger rojekê ez vegerim vir, helbet ez ê biçim Pragê. Heger ez tam hînê zimanê Almanî bibim, ez ê Kafka bi Almanî bixwînim, lê nivîsandina bi zimanê Almanî çîrok na. Hetanî dunya hebe ez ê bi zimanê xwe binivîsînim. Ne li ser Almanî jî hin mirovê me digotin, çima tu bi Tirkî nanivîse, tê bêtir bê naskirin. Na heyran, bila Tirk hînê zimanê dayika min bibin, bila Alman hînê zimanê min bibin. Ji xwe min ji ber zimanê xwe têra xwe ji hêla faşîstan bi têra xwe lêdan xwariye. Ji qewlê bavê min, ez serê we neyşînim û cardin li wateyê vegerim. Min navber dabû nivîsê û çûbûm ji xwe re qehweyekî çê bikim. Gava min li şaneşînê qehweya xwe vexwar, piça xewê bi çavê min neket. Belkî piştî ew qas rojan ji binê bîrê derketim. Lê bîr çi bû? Ew lêgerina xwe dîtinê bû. Deka bêjin, çima em ew qasî watê didin watê? Qey em bê wate nikarin bijîn. Ser gora dê û bav û hesabê sûkî û malê. Min qehweya xwe vexwar û li odaya xwe vegeriyam. Hetanî vê derê nivîsa xwe min muzîk venekiribû. Lê min xwest muzîka ferferî ji vekim. Li ber paceyê metava li ezmên pir xweş e. Dibêjim hela bê wê ev nivîs çawa biqede. Berdewam dikim. Berê mirina xwe didim ber çavên xwe û berê didim rêya qaçaxî min berê dabû ser gora dê û bavê xwe. Ez ê rojekî vegerim. Lê ne tenê. Ez bûka we û neviyê we. Lê wê hesabê malê û sûkê li hev derneketa. Çima wê derkeve? Em bêjin evîn ne mîna evînên berê ne. Bêvila te cardin neşewite û tu wateyê cardin dide evînê. Tu wateyê de zewacê. Lê tu şert û mercên penaberiyê de zewaj jî nehêsane. Tewlê ku rûniştina te tune be. Gelek kesan digot, yeka rûniştina wê hebe
ji xwe re bibîne û bizewije. Berê çend mehan ev fikir hate min jî, lê ji wê fikrê dûr ketim. Lê mixabin gelek kes ji mecbûrî ve jî ji bo rûniştinê dizewicin. Lê ew jî teşqele ye. Werhasil êdî fikra vegerê bi min xweştir dihat. Di jiyana min de çi bibe, bila li welatê min bê serê min ji vê penaberiyê ku bamf henekê xwe bi me dike çêtir e. Erê çi bibe jî ez ê vegerim. Lê a xweş ev e, piştî aştiyek mayînde an bi rastî jî em Kurd heqê xwe bistînin. Bi a min kesên xwe welatperest dibînin, guh bidin gotina rêberên xwe û li welatê xwe vegerin. Te dît belkî digot, vegerin xizmetê ji gelê xwe re bikin. Erê ez ji mijara wateyê hatim vir. Belkî kesên venegerin jî li gorî xwe mafdarin. Ji xwe jiyanekê li vir ava kirin. Lê mirov carekî tê vê dinê, bila ev jiyan jî li ser axa wan be. Qebûlkirina mirina dê û bav. Êdî dixwazim saetek berê saetê vegerim. Ji xwe ji pêvajoya aştî û demokrasiyê bitome jî nedome jî ez ê vegerim. Min mala xwe li vir ava nekir. Ez ê li mala bav û dayika xwe vegerim. Hema qet nebe carê ez ê biçim ser gora wan. Ew jî wateyek e. Min li vir hin hevalên siyasî nas kirin. Ê ku dema hatine li Ewropayê bûne penaber û li welêt an bavê wan mirine an dayika wan mirine û neçûne ser gora wan. Cara dawî wan nedîtibûn hîn jî mirina wan qebûl nekirine. Hetanî venegerin û neçin ser gorên wan tu carî bawer nakin. Mirov qala teşqeleyên penaberiyê çi qasî bike jî xelas nabe. Lê gelek kesî dibêjin em biçin Ewropayê, em ê dewlemend bibin. Ew qas pere li xwe didin, gelek wesayîtên xwe difiroşin, xaniyê xwe difiroşin û berê xwe din rêya mirinê. Lê dibînin ku dengê dawalê ji dûr ve xweştê. Hema poşman dibin û li qûn rûdinên. Gelek ji wan li welêt vedigerin. Erê vê penaberiyê ji gelek tişt hînê min kirin. Lê piştî vî saetê ez ê vegerim nav zarokên welatê xwe. Em ê bi hev wekî berê helbestan bixwînin, çîrokan bixwînin. Êdî wateya jiyana vir ji bona min nema. Ji xwe gava wate ji holê radibe, êş jî wekî berê namîne. Lê ez ji xwe re nahewim. Dixwazim car dibim evîndar û wateyê bidim evîna xwe. Dizanim gava wateyê bidime wê, ez ê car din xwe winda bikim. Bi windakirina xwe ez ê wê jî winda bikim. Lê belkî êdî nema windakirinê bixwazim û nema wateyê bidim evînê jî. Bo xwe winda nekim, bo wê winda nekim. Naskirina hevalekî Mihmed Şêxû. Dikim nakim xewa min nayê. Hetanî vê mijara wateyê tihişê xwe de safî nekim jî, ez dibêm xewa min nayê. Min wate pir dida xeyalên xwe û rastî dihatin ew xeyal ji min distendin. Erê min dawiya dawî ew fêm kir. Divê di navbera xeyal û rastî de hevsengiyek hebe. Divê mirov di nava wan xeyalan de winda nebe. Ez serê we neyêşînim. Li vê penaberiyê min kêf jî dît û êş jî dît. Min gelek mirovên nû nas kirin. Bi zarokan re rûniştim. Bi extiyaran re rûniştim. Wê ev bîlanînê her dem di bîra min de bibîne. Rojekê li cem mirovên xwe yên Rojava bûm. Yekî ji wan hevalê Mihmed Şêxûyê pir nêz bû. Hema min digot ka qala bîlanînên xwe û Mihmed Şêxû veke. Aniha jî vî kêliyê bêxew li stranên bavê felek guhdarî dikim û dibêjim. Ev felek e, tu îro heyî sibê tu neyî, wê çaxê çima ev qas wate? Gotina Albert Camus. Gelek nivîskaran li ser wateyê gotinên xwe gotine. Lê bi a min gotina Albert Camus balkêşin. Li ser wateyê Camus çi dibêje? Mesela wateyê tîne ser mijara Sîsîfos. Ew dibêje her çiqasî Sîsîfos di nava tevgerekê bêwate de be jî, divê mirov wekî kesekê bextewar qala wî bike. Çima vê gotinê dibêje? Ji ber ku êdî Sîsîfos
nema watê li derve digere. Êdî feleka xwe an em bêjin bi dilê xwe bextê xwe dijî, xwe teslîmê qedera xwe kiriye. Ji ber vê êdî ew azad e. Wê çaxê divê em wateyê li derve negerin. Em di xwe de li wateyê bigerin. Em wateyê nedin objeyan. Em bibin objeya jiyana xwe. Belkî bêhtir em rêya xwe bibînin. Belkî bêhtir em bextewar bijîn. Evîna rastîna Mihmed Şêx û Nesrîna wî. Deka hey ku hê jî li Mihmed Şêx godar dikim, em vê nivîsê jî bi wî re xelas bikin. Hîngê jî hez dikim demekî hindik mabû min xwe li sînor bixiste û ez biçûma ser gora wî. Min wate dida wê çûyînê, lê neçûbûm. Dunya dizvire, belkî rojekî biçim ser gora wî. Ji xeyala çûna min a Pragê xweştir e ev xeyal. Lê ez ê anha ji we re qala bîranînên hevalekî Mihmed Şêxo bikim. Ev hevalê wî li Hanovera Almanyayê ye. Gava Mihmed Şêxo dibe nexweşxaneyê û paşî wî tînin malê, Mihmed Şêxo jê re dibêje: Ka were rûnê bila ca çayekî ji me re çêke. Lê ew dibêje: Divê anha biçim malê. Çawa vedgere malê piştî 2 saetan agahiya mirina bavê felek jê re tê. Pir li ber mirina wî diket û berdewam dikir. Tiştekê balkêş a din qalkirina evîna wî û Nesrîna wî bû. Li gorî ji min re qal kir, piştî Mihmed Şêxo diçe Rojhilatê Kurdistanê li wir mamostetiyê dike. Hevala wî Nesrîn berê ku wî bibîne, wî di xewna xwe de dibîne. Paşê dest bi perwerdeya muzîkê dike. Dibîne ku ew zilamê di xewna wê de mamosteyê wî ye. Wê rojî hîn dibûm ku mirov ew qasî wate dida dengê Mihmed Şêxo, lê min li ser wî zêde lêkolîn nekiribû. Li vê dunya gewrik min hişê xwe tevlihev kir. Cardin jî aş û baş bûm, ji xwe nivîsandin jî çûyîna ji aş û baş e. Bîne ku Rênaz jiyan di helbesta xwe de wateyê dide janiya û paşê dibêje: Fermo janiya, êdî tu dikarî xwe bikujî. Ez jî dibêjim: Fermo wate, êdî tu dikarî xwe bikujî. Fermo xeyalên min, êdî hûn dikarin xwe bikujin. Fermo jiyana min a li Almanyayê, êdî tu dikarî xwe bikujî. Fermo penaberî, tu xwe nekujî jî bi cehenema te